Bernameya Jiyana Dayikê careke din em li guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM vegeriyan bi xelekeke nû her wiha bi dayikeke nû re jî em bi hev re dayika xwe jî nas bikin her wiha em nas bikin çi di jiyana xwe jî derbas kiriye. Destpêkê dema te xweş bi yadê. Ehlen û sehlen ser çavê min yadê. Tu çawa yî rewşa te çilo ye? Xwedê keçika me elhemdullah rewşa me ana baş e keçika me. Xwedê bike. Erê Xwedê. Em destpêkê te nas bikin navê te. Xezalê Newaf Ebdî. Serçava Yadê. Yadê tu bi xwe ji kîja gundî ye? Ez Qermanê me. Tu li Qermanê ji dayik bûyî? Eh erê wela ji Qermanê me keçika. Belê. Em bêjin temenê te çiqas bû wextê tu zewicî? Bi xwedê dor 15 bû 16 bû awirî bû. Tu biçûk zewicî? Eh ez biçûk zewicîm. Niha temenê te çiqas e? Ê bi xwedê anha ez bûme 58 sal. Temen giş bi. Bêvîn temeneke dirêj ji bona te. Sax bi, sax bi keçika me. Elhemdullah. Saxtir Yadê. Erê wella. Yadê min ji te nas bikin, jiyana te nê qîzanî, wextê tu hîn li Qermanê bû, bi çi rengî derbas bû ji me re behsa yê Bi bike. Xwedê keçika me wê çaxê şiklek bû, anha bû şiklekî di. Guhertin çêbû. Erê guhertin çêbû. Wê çaxê mere keçik bû, mere bi kêf bû. Ne wek hawê zarok çê bibe, ne wek hawê kar. Ewca mere ket û kar û mere zarok çê bûn û mere dikeve kar û emel de. Mesûliyat pir dibe. Erê, erê qîza min. Ka merê çilo bike ev. Wextê tu li Qermanê bû, te karê destan nedikir, karê derve. Jiyana te çilo bû? Belê wele me dikir qîza min. Em diçûn me pûç dida hevdû, me dikirin hok qîza min, me li kera dikirin. Me dikir ka me davêt ber derasê, me difirot, me dixist şeladê. Erê wele me kar dikir, ma çawa me kar nedikir qîza min. Me qîzanî jî kir. Me wele me kar gelek kiriye. Erê bi Xwedê keçika min. Ji bilî vê herrî wan çû ava hêlê. Ava hêlê piştî ez hatim cem yextiyarê xwe li vê de ava hêlê bû. Li wê de ne werrê bû. Wexta ez keçik bûm ne ava hêlê bû. Ez hatim cem yextiyarê xwe a bû ava hêlê. Çêlek hebûn, golik hebûn, pez hebû. Yanî gelek team me dî keçika min. Kilana dew hebû. Yanî her tişt hebû. Me nan lê dixist, şivan hebû. Ê me xurçikê wan dadigirt. Ê me pez xwedî dikir, me berxik bûn, karik bûn. Yanî me her kar kiriye. Me her kar kir qîzan. Emrê me diviya ewî diçûkiş. Belê ji xwe te qala dew jî kir. We bi çi rengî we çê dikir? Me meşka, me dikila. Eh, me meşka me dikila qîzan. A me cedûmê we rê nivîş derdixist. Erê welle. Wija bi hêlê gurp û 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 heya me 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 Ana hûn çiqas diteebîn jî ne? Erê teeba ê pir bû. Hûn sibeha zû radibûn. Derdora saet çi hûn radibûn? Xwedê dora saet 4 wan em radibûn. Ne gelekî zû bû ya encex hûn bilehiqiyan? Ne encex li em bilehiqiyan qîza pez hebû. Piştî wê îja em radibûn piştî me dewê xwe dikira me xelas dikir ûja me pez didot me şîr germ dikir sîtila me da ser kuçika. Ma werê ne şîrê hindik bû. Me da ser kuçika. Ê de îja heyak me îja çêlek didotin, me kulek didotin. Yanî hema şixul perîşan bû qîza min. Hif qeysekar we ji sibeha êvarî we xelas dikir yanî? Erê erê. Erê xweş bû. Ew yanî em dimeşiyan wek hayê me re riya da bike. Em bi me ne zehmet bû. Bi we xweş bû? Bi me xweş bû. Em cahil bûn, bi me xweş bû. Erê walla. Û piştî tu zewicî, çi guhertin di jiyana te çêbû? Bi Xwedê gelekî zehmet bû. Gelekî şixulê me zehmet bû. Te çi bêtir te tê zehmetî dît? Me avdan dikir, ê me pembo diçinî. Yanî me kar û emel pir dikir, pir dikir. Yanî her kar me dikir qîza min. Erê walla. Çend zarokê te hebûn? Xwedê heşt keçikê min bû. Maşallah. Û pênc lawkê min bû qîza min. Erê walla. Ê ca bi çi halî me xwedî dikir, me bi çi halî ev zarok xwedî dikir. Nanê tenûrî bû û ca me didan pişta xwe. Heya me wan sekinan. Yekî bi kirasê me digirt û yek zikê me de bû. Yek digiriya. Û yek digiriya. Erê ya em ê li ber dergûşê rûniştene heya ku me xew radikir me karek dikir. Bi şevê pê dixew tune bû. Îca em radibûn me ser têre heya ro derdiket me ser têrekê jî mişçek dikir. Ê ne wek ana bû jî bi Xwedê paqijî bû. Ew çekana jî me giş sîtilên me dikelandin. Me dikelandin dikelandin. Berê ew ma jêr digot maçîk. Me aweya de xerc dikir. Ne weke ana ne ev derman bû. Ê bû xesale ana bû yê rehetî qîzan. Bû atomatîk û rasen tê jiştin û ziha jî dibe. Ev ne nûkê me û destê me dibûn dibûn hewa we te te wa bikir xwîn destê me re davêt. Şiştinê û Ji şiştinê kar. De giş wî desta bifirkînê. Û kar û kê pir me kir me pir kar me pir kir. Erê wele. Belê yadê ji xwe maşallah zarokê te jî pir bûn. Te wan xwedî dikir li kêlek wê jî te kar dikir. Tu çilo wilo di navbeyna her du te dileheqî. Xwesiya min jî hebû. Alî te dikir. Alî min dikir. Hûn bi hev dûr in. Erê wele. Keçik hebûn te dî xweyê zilamê min hebûn alî min dikirin. Di malê de hebûn. Di malê de hebû. Ez tev Ji xwe tu tev malê bû jî. Ez tev malê bûm. Zilamê min tev malê bû. Heya zarokê min mezin bû jî hînê em giş tev hev bûn. Jiyana we çilo bû? Hûn tev malê bûn, hûn bi hev dûr jiyan me gelkî baş bû. Xweş bû. Eh, ciyana me xweş bû, me misaeda hevdû dikir. Gelekî xweş. Kombûna malbatê jî xweş ne? Eh, erê wele em tev hevdû bûn, yanî me gelekî xweşî dî. Wê çaxê em bi hev re bûn me gelkî xweşî dî wele. Û ana jiyana te çilo ye? Ê anha jî wele em û zarokê xwe ne ciyana me xweş î bes em yextiyar bûn qîsa. Na ana hîn tu wek keçikekî ye. Xwedê lawa em yextiyar bûne. Hew emir nema vedigere keçika min. Em ne sax dikevin. Yanî yanî. Ana kes li cem we tune? Na wele zarokê min kes tune. Ew her du keçik tenê ne. Zarokê min kes li vir tune. Keçik min dane û du min du lawikê xwe zewicandine. Yek li Şamê, yek li Kurdistanê û ê du jî xort li Kurdistanê. Caran nayên ji bo bêhna te ji bo wan derkeve. Xwedê ma nikarin bên yanî biçûk in zarokê min. Hîn nehatin ji wexta çûne. Na welle nehatine. A te çiqas bêriya wan kirî. Ha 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 ha. Welle bêriya wan kirî gelekî. Bes tu rojane jî bi war diştexile ekîd. Erê hegne telefon bin. Hegne telefon mê dîn bibin. Erê welle. Erê na. Em çav zarokê wan dikeve em dîn dibin. Dibê dawa zarokê wan va mezin bûn me wan nedî. Wextê tu wan ser telîfonê jî dibînî niha tu dinyayê gişî ji bîr dikî, tu kêf dikî. Erê la welle be werê welle werê keçika min welle werê. Karê çolê bêtir te çû çi kiriye? Karê çolê me avdan kiriye. Me pembo çiniye qîza me. Yanî me pes xwedî kiriye, me çêlek xwedî kirine, me golik xwedî kirine, yanî me berxik xwedî kirine, karik me xwedî kirine, yanî me her kar kiriye qîza. Niha çû çi heywan li cem te mane? Xwedê çêlek heye. Çêleka te heye? E, çêleka me heye, mirîşkê me hene, elokê me hene. Sebra te bi wan tê ne? Erê welle. Ez wan êm dikim, ez wa dikim, ez dibim law hak ne ev heywanan ve jê te me yê dîn bibe. Em ji xwe re wan wan sêyî ha. Belê. Em ji xwe re dişixulin yanî wanî ku bi azariyê min ez tişkê xwedî nekim. Ê dibê ya dê bes bes. Ez dibêm na ya bi qurban. Tu dibê na sebra em bi wan tê. Sebra em bi wan tê. Em ji wan dixwin. Na na bera cem te hebin. Ê em li gundan e. Em ne li beledin her ro em herin satila xwe bînin mas bînin. Em ji xwe re her ro dimeyînînin yanî em pêsî kesî ke xwe xwedî Debara rojane jî hûn jê digirin hûn jî sebra te bi wan tê. Erê welleh sebra berê jî bi wan tê û me re heywana jî xwedî bike baş e keçika min me re çi di ber xwe bide baş e. Erê. Eh û bi xwedê em nanê tenûrê jî lê dixin. Heta ana jî tu kar Heya dike. ava tenûra em li kêleka xênî ye. Xwedê te ez tenûrê jî nan lê dixim. Yanî em û nanê komîn jî tê em dikirrin. Belê. Eh û wexta gi li me nan diqewime hêdî nanê serê lê dixim û ez nanê tenûrî lê dixim. Yanî em gişî dikin qîza min. Ê ê anha nikarin vî karî bikin. Ê vî anha vî karî nakin. Tehdê li xwe nakin keçika min. Ê êm em gişî dikin wey. Xwe rehet dikin wey. Erê wey. Xwe rehet dikin wey. Ya dê ca wextê tu roja tu nanê tenûrê wan tu lê dixi niha tu gelekî zû ji xew ra dibe. Tu cahiziyê xwe dike. Zû ji xew ra nabe. Na bi Xwedê saet hefta ez radibim ser xwe. Ez êvarî ez hevîrê xwe bi ro bi şevê dikim û saet. Bi şev cahiz dike. Eh bi şev ez cahiz dikim hiltê sibê zû. Ez ê bavê min tenûra xwe sergînê xwe davêjê me, sergînê çêleka ez davêjê me. Wê gavê ez nanê xwe lê dixwim, nanê germ. Zarok rûdinên pê taştê dixwin. Ê ma wek nanê firnê qîza me wek nanê Na wele nabû wek hev. Na wê nanê Xweşbûna yê jî bêtir çi ye? Dikelê. Dayika wan ji war cahiz dike sibeha wê. Serdestê dê xwarin xweştir e. Erê law welleh xweştir e keçika. Erê bi Xwedê heyata me haliyen ana we rê baş e. Xwedê diqedîne. Hema min nekem ber desta di qîza min te dî ku li hewa û li qebrê. Ana şixulê me mezbût e. Erê. Û keçikê me hene li ber destê me, du keçikê me hîn li ber destê me ne keçika me. Hîn me te'm nedîtî, bûk li cem me tune ne. Zarokê me zewicîne. Her yekê li derkê nirebena. Û bûkê aniha kes nayê vir ya dê wê kî bê vê derê? Wê axê bixwin wê çi bikin? Nayên gund. Nayên. Nayên gund wey. Xwedê hinek ji wan zarokên wan hene. Ma çi qîzê min qîza min û çi bûkê min. Ew jî qîzê min in. Xwedê belkî bûkê min ser qîzê min re bijî. Ji wan hez dikî gelekî ne? E welleh ew jî qedrê min zanin û ez jî ji wan hez dikim keçika min. E ji ewil de ez insanek werê me. Ez ne wa wa li cem min tune yî. Ez rastiyê dibêjim. Xwedê we ji hev dûr bihêle. Sax be, sax be keçika min. Ya dê ji bilî karê çolê, karê ser desta tu çi zane? Wek neqiş, tentene, vana te çê nekirine? Bi Xwedê min çê kirin keçika min. Te çê kirine. Me hinekî behsa yê bik. Bi Xwedê keçika min em me piştî karê xwe temam dikir, em vê diketinê me tentenê xwe çê dikirin. Me nexşê xwe çê dikirin. Me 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 sê çar bi elîfê xwe he dibû nêzîka raketina me, me bi elîfek du du me xelas dikir. Tentenê wê û neqşê wê. Belê. Ê berê ev kar ev bû. Berê tevn çêkirin êm ez negiyam tevnê qîza min. Te ew negiya ser? Na, ez negiyam tevnê. Tu wê nas nakî? Na, ez min ne min çêkiriye û ne ez giyam ser. Berê bi teşiya diristin û tevn çêdikirin eweya ez negiyam ê qîza min. Na, piştî wê ez hatim min cem zilamê xwe. Neqş û vana tu nas dikir? Neqş û vana min ji qîzanî çêdikir. Berî ki tu bizewicî? E, û cem zilamê xwe jî min veya çêdikir. E. Yanî min riyê bi elîfek di du min ji xwe re çêdikir di ber karê xwe. Me ji xwe re çêdikir. Digot livîn xweşik in, law dîn li ser malê digot nav li min livîn ya di û berê we rê bû. Kulîna tenê livîna jî hebû. He, kulîna livîna hebû. Me dixist nav malê di xweşik bû. Kêfa me em ber diçûn dihatin kêfa me dihat. Wek anha te dît bê çîka datînin ev kursiya û çîka datînin alim li hundir ser rûne kenebe datanîn ê me jî werê bû. Me digot la em ji xwe rûniştînin la çi kêfa me re jêr tê. Mal vekirî bû. Me digot mêvanê me bên bine di mala me heya ber beşdayî. Yadê çima her dayê ku roj kulînan li vîna hez dike? Ê yadê wele me jê hez dikir. Tu hîn jê hez dikî? Bi Xwedê anha anha. Heye ana. Anha jî kulîna me heye û anha jî ez li hêfa deribînim, ez doşeka deribînim, ez tekaya çêdikim, ez gişî çêdikim. Ê ma dikur ê anha çêdikin, ê anha çênakin. Na wela çênakin. Na wela çênakin qîza. Bi Xwedê me giş kirî. Yanî piştî ew tehba çolê û çî jî hûn dihatin malê û. E e me karê xwe yê malê dikir. Berdewam dikir. E e paqijî ser gişî re bû. Paqijî ser gişî re bû. Me digot bira tiştek li dora me tune be, bira giş paqij be. Em sibê radibûn ser xwe berê berê me hewşa xwe dimal. Belê. Me digot bira hewşa me paqij be, bira hundirê me paqij be. Paqijî xweş e. Xweş bû. Û ava hêlê bû ha. Berê ava hêlê bû. Tu çûyê? Ehe, ava hêlê me kişandiyê, me aniyê. Û ya dûr bû jî ê a ê me li orta gund bû. Me ji wir me beroj ser serê xwe dikirin, tenekak av diçûyê. Me li ser serê xwe dikirin me tanî malê û û an paqij bû ne wek ana bû. Ana xurxura vê avê bi Xwedê ne wek berê. Ne wek berê. Te karê heriyê jî kiriye? Erê. Erê min xanî jî lê kirine. Xanî jî. A a ev xaniyê paşte. Walla yadê tu gelekî Ev xaniyê paşte me giş lê kirine. Te her kar kiriye. Em her kar kiriye keçika min. Xwedê min veya giş zarokê min dane destê min û min xaniyê xwe lê kirî ji heywanê xwe re. Û ez rabûm ser xwe. Ma carekê di duyî wê zilam ji min re bikin keçika. Ana piştî te xelas kir lo çiqas tu bi kêf bû niva min xelas kir. E e min xelas kirim. Ê kuleka ê Ji xeyrî vê jî te lê kiriye? E e min lê dikir. Min lê dikirim pînê mirîşkê xwe, xaniyê kuleka, xaniyê çêleka min giş lê kirin. Giş lê kirin û min giş kefik jî seyandî. Eh. Saeta te xweş be. Erê bi Xwedê keçika. Walla yada me jê hatî. Walla min giş anha anha me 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 metbexa xwe xira kiriye. Me ev li blokana û ev tûtiya û ev çîkaya me giş dayî destê umala. Min got law qeweta min nemayî. Û min Ruxmî wilo ji te alî wan kir. Eh û ez li kişiyam ser xênî jî Xwedê wekîl min kêleka çemento jî tûtiya giş çemento kiriye. Saeta te xweş be. Heya cem qazana avê. Min sebra min nedihat. Min digot wê avê bi ser me dibê zivistanê. Xwedê wekîl ji biçûkaniya Xwedê û heya va emrê me bû hoqase sal me giş kirî. Tiştek ji destê me nefilitî. Her kar. Her kar. Erê bi Xwedê. Ya dê xweşbûna dema berê heyî ya ana. Kîja tu xweş dibîne? Bi Xwedê keçika min ez dibêm xwe xweşbûna berê çêtirî ana bû. Çima? Ji me re behsa Ê anha me re hema hey diqehere qîza min. Û hey mişkile ne û hey tişt e. Yanî me re aciz. Berê çilo bû? Berê acizbûn tune bû. Alimê karê xwe dikir û tu acizbûn tune bû. Xelkê Ew digot te'ba min karê hanê xwe jî bikim. dikirin lê bala wan mirtah. Em mirtah bûn. Em mirtah bûn qîza me, zarokê me hebûn li dora me bûn. Yanî weke em em dinya giş li dora me be. Ê anha em ne bi hesreta zarokê xwe nê. Wer merit li ser sifrakê bi, ca bîzik zaro bim, ez li ser sifrakê bim û zarokek min li dora min tune be. Înşallah demek nêz di jî tu wan bibîne. Merê bi qeher wey. Înşallah demek nêz di tu wan bibîne. Înşallah qîza min, înşallah, înşallah. Bi xêr û silamet. Ummeta Muhammed gişî bê rehmê û me jî bê rehmê yadê qurbanê. Û û înşaha, înşallah wê hevalê me jî giş bi ser kevin ya Reb. Înşallah ez dua dikim ya Reb. Înşallah wê giş bi ser kevin û giş bên bigên miradê xwe. Înşallah. Ya dê ez pirsekê ji te bikim. Bêje ya dê qurban. Lîstokê berê we bi çi lîstoka dilîst, çi lîstok hebûn? Me bi heftoka dilîst ya dê me bi bi van lekana me dilîstin. Tişt tiştê we rê bûn me bend davêtin çîkê me heblê çêdikir me pê dilîst biçûkanî. Ew hêlana darê we wê jî çêdikir? E e. Me wê jî çêdikir em bi diketênê û me xwe da jan û reprepa me bû em cahil bûn. Kê çi za? E xweş bû welleh xweş bû. Welleh xweş bû. Me berra hev dida, me em diçûn çolê, me me kuçik çêdikirin, me me ji xwe xwarin dibir, me li çolê çêdikir, me û hevalê xwe û em rûdiniştin, me dixwar, me firavîna xwe dixwar, em ber berxika bûn, em ber keerka bûn. Bi heriyê jî û eşkal çênedikir. Belê belê, me her me her tişt kar dikir wê çaxê, wê çaxê her tişt hebû qîza min. Biçûkanî jî her tişt hebû. Me sergîn didan hevdu, me tişt didan hevdu, me digot mêvin ca xwe re wê ji me re pê şîvê çêkin, me ji me re pê firavînê çêkin, wê ji me re pê nan lêxin. Em zarok bûn, me bîra her tiştî dibir welleh. Ne weka niha bû wî, îcar zarokê me rajin li sergîna bi hev din ya bînin bi yadê welleh va ji me re pê xwarinê çêkin ya pê tişta çêkin. Ma berê tu kur xas hebûn qîzan. Xas tune bû, tifik bû. Belê. Tifik bû, gû ser tifikê çêdibû. Me şîr ser tifikê germ dikir, me xwarina xwe ser tifikê çêdikir. Tê bîra min digot law ka çeydanê xwe bînê têxin nav komirê de. Me dixist nav komira agir de me çaya xwe çêdikir. Giş werê bû qîzan. Me rûnê xwe dihilan ser tifikê bû. Giş werê bû. Yanî tiştek me giş giş kar bû, giş kar bû qîzan. Giş kar bû. Me li me dibû sibe û dibû êvar giş kar bû. Evet. Me re aciz nedibû qîza min. Me re her kar dikir me re aciz nedibû. Û werê nekin lawkê me. Û zarok baqil bûn. Me heqwan de zarok xwedî dikir. Ana tu nikar du zaroka xwedî bikî law. Tu nikar du zaroka xwedî bikî ji sibê heta êvarê tu li bende wan her du zaroka yî. Rûnên û wilo nekin. A, rûnên û wilo nekin. Yanî bûyî bûyî ecêb. Kes nema di zaroka dixwaze wê ji ber vî ya wî. Ê me me herkê me bê zaroka anîn wê. Taba zaroka tune bû. Me bi zor wan tanî ser xwarinê. Zarokê me nedigiriyan wê. Zarokê me giş rûniştî bûn rebena ji xwe re dilîstin. Me bi zor bi zor. Yala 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 lawkê min de werin la keçika min de werin xwarinê bixwin. Me yê xwarinê daniye heya me wan tanî ser sifrê bi zorê. Roja me yê dest û nikê wan bişişta ji wê gemarê, ji wê tozê û me yê wan daniya ser xwarinê, di xwarina xwe dixwarin car di derketin ji xwe re dilîstin. Ya dê daweta te çend roja dewam kir? Heft roya. Heft roj? Heft roj def û zirne bû. Oh hela ka ji behsa wê bik. Erê welleh cîhaz bû. Îja verê ereb li vir datanîn. Îja van ereba Xwe li erdê dixist û hor bi horba wan sê heft riya şev û ro dîlan û dawet û def û zirne û cîhaz bû. Ê ne weka niha bû ya dê aniha. Niha rojekê çend saet e derbas dibe, xelas dibe. Erê wî qey çar saet pênc saeta wê herin salê û daweta wan xelas dibe serê wan dînc dibe. Avaya heft riya di ber nigar diçûn wey feqîre. Quran alem ne teebî ne vir de ne wê de tu xelkê hevdû dihemiland. Xelkê hevdû dihemiland kesî ji hevdû re nedigot quzel qut kesî çîk nedikir û ev gundê li dora me giş vedihewiya. Ê aniha ne werêyî aniha ne werêyî yadê aniha ne werêyî. Kes nema. Elmuhim daweta te heft roj bû. Heft roj bû e e heft roj bû. Erê wele dawet heft roj bû. Erê bi xwedê. Ya dê ji xwe em gelekî spasiya te dikin. Te demeke xwe jî ji me re veqetand. Sax be keçika me. Me jiyana te jî nas kir. Sax be Yilmaz, sax be keçika me. Rehme li dê û bavê we be û Xwedê we miradê we şa bike. Sax be. Û îşellah hûn ê çi tiştêk hûn bixwazin îşellah Xwedê Teala bide we keçika me. Înşallah. Saeta te xweş be. Rehme li dê û bavê we be keçika me. Guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM ji xwe li vê derahanê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe ji bernameya Jiyana Dayikê. Em li gel dayika xwe bûn, me jiyana wê ji nêz dijî nas kir. Li bendî me bin heta heftiya bê bi xelekeke nû, her wiha bi dayikeke nû re jî. Ta heftiya bê hûn bimîn nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.